از باور دکم امریکا دزانه اگر ترکیه لسر کوبانی جزیره êrîşî بکه ev ê bibe felaketeke mezin ji bo her kes li Rojava-TV û ji bo Amerîka Ewropa jî. Ew dizanin eger Tirkiye êrîşî bike yanî bersiv hebe ji hezên xwe de yanî ji hezên din ên Kurd û ji gelê Kurd li Tirkiye, li Sûriye, li her çarpayçê Kurdistanê û li derveyê welat jî. Ew jî dizanin eger Tirkiye êrîşî bike Daesh ev ê bibe wek yani derfetekî mezin ji bo ji nûvê avakirîna projeya xwe ya terorê û Daesh dikare carekî din hemî herêmê a tedît bikin. Medît li Amerîka li roja serê salê êrîşekî yani girêdayê Daesh hebû. Ew dizanin Daesh niha derfet dibîne û eger Tirkiye carekî din êrîş bike ew dikarin derfetê mezin a ji bo ji nûvê avakirîna a terorê xwe bibînin. Ji ber vê yekê ez bawer dikim ew gelek hildan hebûn ji bo agîrbesta li ser Kobanî ew naxwazin ku Tirkiye li ser Kobanî Cizîrê yanî herêmên Kurd li bakurê Rojava-TV Sûriye êrîş bikin. û ez bawer dikim jî ew niha dizanin bi taybetî piştî ew yanî şerê serîkanî li 2019 ew dizanin ku ev nê mijarê ku yanî çarêseriya leşkerî ji bo vê mijarê hebe. Berê ew hewda bi yani planin wekê ew herêma ewlehî yani hin gavin biçûk ên girêdayî yani mijarên leşkerî avet û binket yani çarêseriya pirsgirêkên Tirkiye, pirsgirêkên xwe û pirsgirêkên Amerîka nebû.